Ez xêrhatina a çend Êzîdiya û Kurdistanê û PKK'ê kêm û YPK'ê û heçê îro li vê roja reş e rol me roja reş e. Ev me heta sera rojeke bê roja reş li me nîne. Û ez daka van şehîda hemûay me îro ez hemûkan metilînim heke weke Berces û Qasim û Berkat û Îda û Cemîl ez hemûka hesab dikim kurên min bin û keçik hemû keçên min in û ve keçên min in serê xwe riya Tawisî Melek dan me ji Xwedê qebûl e em Êzidî ev cîlan û cîhan îro em li ser bilind in û Rebbil Alemîn û Tawisî Melek heqê me li erdan nehêlê bela sûc bela sebeb Hez û hevîtayê de ez û ez û cemaeta xwe û ji ba hestîkên min tên 13 şehîdin min wê li xwe me kêdeyna. Ez dikim û nakim heke şehîdên min rakin, hestiyên min rakin. Teyr û tifîra goştê wan xwar û lev lê mişta hestî ber xwe birin. Ev li kî dînî guhirê, ev heft sala teftî ma û dikim û nakim van hestiya ji erdê rakin ranakin. Gelo semeda çi ya? Gelo me çi kiriya? Gelo we çi dî me kirin? Heta zarokên me me guhê lana kuştin û li ber daka kirin. Kirine şîv û ferabînê daka. Heta niha taliya êzîrên me wên li kampa holê ne. Ev Xwedê karin çin dînin. Ev Xwedê hemû karin çin dînin. Çima yek jî serê xwe diya Dawidî melek nana û naçe van yekî ra naynê, van mezbû ra naynê. Mala bavê me hemû a ço mîrat ê. Malê min niha 13 14 malên min mîrat in. Î teyrî tu nawirin mala min re nema. Gelo çima van hestiya ji erdê ranakin? Gelî Êzîda, heftî carî min gotiya ez jî me dewleta ve derketî me, berî mirineke hîç nemrî hûn meqewin destê min pêş. Ê Êzîda hemû gel min in. Em mintiq hemûka min hemûka hemûka raya xwe da min binê da hestiyê xwe kê derê vêşartin em jî tevay dew mal mîratiya da û min hîviyeke mezin ji we heye binê kî ji we hemûka ev tiştekî karibê berî berî mal mîratiyeke dîtire hestiyên me rakin û xelefa me li Xwedê û rizqê me li Xwedê û Rebbil Alemîn heqê me li erda nehêlê. Tawisî melek vê êvarê çendî lekê mala bi şarê xelefî 24 pêncek ji malê çû têkilê min bûn. Ê divê hemû birayê min in. Çend temam hemû birayê min û kurê min. Firqeyekî ji hemû ka îro nîne. Weke keça min êsîr kirin û mala min birine mîratê, keça rêzî de hemû ka birin. Bûkê wan birin. Heçê ji çend temama wî xwe kiriba dereceyên mezin da ka birvana ka bizana wî çi dîtin. Zarokên me in me hatibû hêlana gef bûkên me ne. Ser jî kir û qine jî bû Feradînî jî re Gelo semeda çi ye? Gelo ji ber çi ye? Ew çima em ê dibîne? Ew bi hemrê xwe de me wî dîtî, dibîjin 74 ferman wî qatîne ser me mêrê êzidî. Gelo me çi kiriya? Me malê hina biriya, me talanê hina daya, me kurê hina kuştiya, me tiştekî bi yekî nekiriya, xerefa me li Xwedê û rizqê me li Xwedê. Em hîviyê ji Xwedê dikin Xwedê heqê me li erda nehêlê. Û Rebbil Alemîn çendîlekê vê barê van derû teala Hemû ka gerû şîrîn bika û Tawisî Melek heciye tilya yetî de rast weka em mala Bişarê Xelefî û mala min û ê Helaqînê wî çûy Tawisî Melek û caxê wî pîr bikey tilîka gelbî el vî tiştî. Em dîrokê vekin, ev heyva tebaxê dibe weke esmanekî reşî tarî li ser civaka Êzidî bi temametî, belkî ne tenê li ser astê cixrafiya Şingalê, Di Rojavayê Kurdistan jî de û di Başûrê Kurdistan jî de û di Bakurê Kurdistan li welatê Xalta û Wêranşarê û gundên Êzidiya hemûyê jî ji bi hezarên sale û heta roja îro dijminê me her tim dixwaze civaka Êzidî tune bike, ola vê civakê nehêle, çanda vê civakê qir bike, binpê bike. Lê îro jî Dema ku çardemîn salvegera komkujiya karesata Til Izêr û Sîba Şêxidrê û em vî xelkî li dora xwe dibînin bi rastî jî hêza herî mezin, qeweta herî mezin, basiyê herî mezin e li çavê dijmin. Îro salvegera înfecarê em şehîdê 74 fermana em bîr tînin. Îro ew înfecara vê derê û sisê tebaxê jêgna başqa ye. Ew hemû siyaseta ka hatiye meşandin heta nekî de fermanê jî û heta nuha jî ka berdewam e. Siyaseta qirêj heta nuha e berdewam e li ser miletê Êzîdî tête meşandin. Ew înfecara vê derê her çar loriyê hatîne karkirin ji Til Izêr û Sîbayê re. Bi seda heta nuha jî birîndarê di wan e ka teyarê hatîn hilgirtîn û saxlem bûn hekeş. Xwedane vegeriyabane ji xwe re birbane ba textûra wê sax bûbana wan wê ji xwe re sax kiribana. Ew birîndarê dike birîn heta nuhe jî pîpirsek li pî wan birîndara çê nebû. Yekî nego ew birîndarê sax in êdî înfecarê kanîn. Heft sal ketine nêva înfecarê û meha fermanê. Heft sal ketine nêva fermanê û înfecarê. Kanî heta nuhe pîpirsek li pî fermanê jî çê nebûye. Heta nuha kê yekî negotiye em ê xwe li wan gorê kom kine xwedan, xwe li wan şehîda kine xwedan. Em ê îro cilosayê Êzîdiya lazim e bête qebûlkirin, bête çêkirin. Çima? Ka berpirsê de Êzîdiya? Ka mezinê de Êzîdiya? Ka yê ke Êzîdiyan me tilînê? Dibîje ez Êzîdiyan me tilînim, ez heq û hiqûqê Êzîdiya ji dewleta stînim, çima xwe nade xweyakirin? Çima heqê Êzîdiya îro nayê meşandin? Îro sibe salvegera Mam Zekiya em şehîd Mam Zekî jî bîr tînin. Mam Zekî jî ji wê pîlanê ney cida bû. Ji wê qirêjiya wan, wê siyaseta wan ney cida bû. Ev şehîdên me çima heta niha yek pîpirseke li pî şehîdên me çênake.